Li seranserî parêzgeha Duhokê li her sê jin derbasbûrî cejna qurbanî de jimareke bûyere hatiye peydakirin. Deh karesat û rîdanî hatleçûyê peyda bûyne. Sê şiwana wergeriyan in, du lêdanê di kesan in û pênc rîdanê di lêkdanê ne. Ji wana mixabinî ve sê kesa giyanê xwe ji dest daye û dîsan cihê ser rawestandinê ye ku 29 kes birîndar bûyne. Birînê deh kesa sext û dijwar in, ev ê dî hemî normal in. Ji wan rîdanên giring hekim amaje pê bikin roja yekî ya cejnê du rîdanên di lêdana kesa hatine tomarkirin li sinorê qeza Zaxo. Li roja duwê Şêxan bi Baedrê wergeriyanek peyda bûye, yek kes birîndar bûye. Dîsan li tunela Geliyê Zaxo sîbaq û lezatî hatibe bikirin di navbera du trompêlan de li encam de Du kes birîndar bûne, trompêlek jî hatiye wergeriyan. Her wisa li Amêdiyê trompêleke taybet wergerê li encam de sê keçik xanim birîndar bûbûn. Li roja sî ya cejnê Rîdanê di ser Sam û Diltazîn hatine tomarkirin. Ew jî ku rûviya bo ber derej taybet kamrî digel pîkameke lêk dabûye. Demjimêr sê û nîvê êvarê yek kes giyanê xwe ji dest dabû, şeş kes bi sextî û dijwarî birîndar bûbûn. Kelek ber derej taybet Opel wergeriyabû, du kes birîndar bûbûn. Dîsan ji li Xirabdêmê Girşînî teksî kirê di gertaniyeke lêk dabû sê zarok birîndar bûbûn. Şêxan Zînava taybet hûnda wergeriyabû li demjimêr pêncî êvarî yek kes giyanê xwe ji dest dabû. Dîsan li Xirab Babkê taybet Opel digel teksî digel keyakê lêk dabû yek kes giyanê xwe ji dest dabû deh kes ji giranî birîndar bûn. Birînêd hindek hevalan sext û dijwar bûn. Daxwaza tenduristiyeke baş bi wan dixwazim.